Lojên Evdo, Rêvebera Komeleya Lêlûn ya Qurbaniyan û girtiya berê ji Parîsê paytexta Fransayê li gel me ye. Dema te xweş be spas tu mêvana me ye. Ez dixwazim destpêkê ji te bipirsim. Tu van kesan nas dikî te ew li ku derê dîtine bi taybetî ew çar kesên ku niha min navê wan anî ser ziman. Erê belê ez wan nas dikim. Min hewno gîl li hepsê re awê dîtin ê Hewar Kilês. Qasim û Xalid piştî min bi du rojî hatin girtin. Mê Ebûl Mecid Komele û Ebû Meryem El Efrînî hevno berî min bi mihokî hatibîn girtin. Bes Yani tu jî di di tu di wê zindanê de bû awa ku ew tê de bûn? Erê em kêlek hev dibîn. Hewogî munferîdet bîn em gîl kêlek hev dibîn. Baş e ev 2018 an bû. Erê. Wê wê demê ji ber çi we girtin? Ya tehmê Kurda gî yek e ma ê min tehmê min tune bî yanî min nizanî tehmê min çi ye ma ê vana ê wan jî gotin ina wên bi xwe re Kurda win kar dikin bi îdara ziyadkî re kar dikin tiştê wan kî bî yanî. Baş e. Girtîgeha we li ku derê bû? Li Hewar Kilês ê Silefînê em li Hewar Kilês hatin girtin. Baş. Tu dema ku tu derket ew çar kes her li wê derê man? Her di wê girtîgehê de man? Erê hewna li derna man. Em giştik derketin zîn û hew hebe ciyê li derna giş wir derketin bes ev çorna tenê li derna man. Hûn çawa derketin Lujey? Em tehwîl kirin yanî em ji wê hepsê em birin hepsek din em keç em birin hepsê asayîşê û xort jî birin hepsek din birin Babê. Mê vê çorna li derna man. Aha ew li cihê xwe man. Hûn hatin veguhestin bo devereke din û hinekê din jî hatin veguhestin ji bo devereke din. Ev çar kesê ku min navê wan anî ser ziman li cihê xwe mabûn. Helbet bînerên hejû lûjên ez vê jî bêjim yanî bi hezaran kes wan dane û cihê wan ne diyar in. Lê ev kesana wê çaxê hatine girtin û niha diyar bûne ji ber wê jî em behsê dikin. Baş e. Agahiya te heye ku kî wê girtîgehê bi rê ve dibe? Wê cihê hewar kilis ez nizanim hewa ê kê ye bi debet me nizanî gî çavgirtoyî bîn û bi navê kesî dey nedikirin yanî em nizan kî bîn bes piştre em teslîm Hemzeto kirin. Aha. Bes yanî mesûlê wan teqrîben Hemzet in em karin bên Hemzet. Baş e. Sûrî bûn yan Turk bûn Lujeyn? No bi erebî diaxivîn bi erebiyê fisha. Yanî çekdarên ser bi Tirkiyeyê ve bûn? Erê. Baş e. Ev kesana çima hatin girtin yanî ew ê ku niha min çar navê yanî navê wan anî ser ziman bi taybetî çar kes bûne te behs lê kir ku ji ber kurdbûnê wê demê ev kesana li Efrînê bûn yanî ji wan re gotin ji ber hûn kurd in hûn hatine girtin û çi bi serê wan dikirin yanî çawa dikirin çawa serederî li gel wan dikirin. Erê. Lêkin min ji te re got wê hepso gî mûgî û de yanî gî munferîdet bîn. Fe munferîdê min û ê Ebû Meryem li kêlekê hev bî. Belê. Doxê wan tezîb dikin, doxê wan pirsa ji wan pirs dikin fe ez gî dibîsim. Fe wext no çi dibî min gî bîst. Fe bi Ebû Meryem re digotin, bi Îsa Kedlo re, Ebû Meryem el Efrînî, digot tu bi xwe re Kurda kar dike yanî tu bi xwe re çiqo Kurd hene tu gî tev xwe dike. Ê mesela Ebûl Mecid Komele vê re digotin tu jî alîkariyê Kurda pir dike, her kes dikeve hepsê tu piştê wî digire. Yanî ser vê meselê hatin girtin, ber ku hevno piştê Kurda digirin. Baş e. Ji ber çi hetanê niha ne diyar bûn û niha wê bêne dadgehkirin? Te agahî li ser wan heye? Nikno wê hepsê em ê çi gihînî de bi şekil am giştik çi hebe cil wir hebîn mehkemê wan tune bîn. Yanî muhakeme nedikirin, xidanê xwe nedîtîn. Ve em ê xwe ber ku em derketin me ortox me kom me me konî bi xidanê xwe re deyn kir û derbesewna li wir man. Fe ê li wir bimîne nikanî bi xidanê xwe re deyn kir û nikanî here mehkemê. Fe hew li wir man wê iştê. Li wê hepso hepsikî sirrî ye. Kes nikane di wir de bi xidanê xwe re deyn kir ew here mehkemê. Ev beden. Baş e. Kesûkarên wan dikarin seredana wan bikin? Niha erê niha li hepsê raîne malbata wan çû cem gindi ziyara gindiyo dîtin gî baş bîn erê. Baş e. Kesek heye li Efrînê bikaribe doza wan li dadgehê bişopîne? Ez nizanim malbatê wê hene ma biaxivin naaxivin ez nizanim yanî nizanim wedaya Efrînê gî bitirsin û gî ditirisin fe ez nizanim. Baş e. Hûn yanî teweqeha çi dikin? Hûn dibêjin wê çi bibe? Yanî eger ku bêne dadgehkirin wê çi bi serê wan were? Nikna em em teweqû dikin wek me bibe. Nikna ême ba'dî em derketin ba'dî sê sala em birin bes cokê tenê em birin mehkemê hew jî ne em birin mehkemê qadî hûn cem me hepsê. Piştî wê bi sê meha em derketin. Se tewequatê me hev jî gerek wen der yanî sê meha Piştî çend salan dîsa bêne derxistin. Gerek wan kî be yanî. Baş e. Îşkencekirin di wê girtîgehê de hebû. Çekdaran çawa girtî êşkence dikirin? Erê, yani min min bi çavê xwe dî çû hevna kotek dikirin. Min gî dîn ê Qasim, Qasim Kedlo heva piştê gende gî birîn kirinê. Yani piştê gende heta nek noj bîrê me narê qonderî bi çû welê xistino bi xertûmo piştê wê bi kêrê ve dikirin bi lihlêmîn dikirinê. Fe sûretê piştê wî ji bîrê me narê çimkum hevû tazi kirin. Yani kincê wî ji wî ê xistin honîn pêş me kirin, pêş hebiciya gî kirin. Fe wê roja ji bîrê min arê piştê gende gî gîş gî yanî xiyan tê heta niha xiyan tê. Ê ê Xalid Xalid dewşe solî wî ket hebsê nefsê şê Xalid kutekê xwariye Xalid yimkin du hefto berkê pivo girêdoyê bî û avê sor çedikirin serê û bi kêrê û bi xertûmo yanî gende xweş kirin Wê demê Xalid 16 salî bû. Erê dewşe salî bî Xalid yanî zarok bî dikê bibê. Pir kutek kirin wana yanî du hefto berkê pivo awê vobîn. Û non ned non nedixwarin û vê sor çedikirin serê. Yani pir Ev çetin hemû bû. ji ber ku Kurd bûn. Ji ber ku Kurd in erê. Baş e tu bi xwe lûjeyên tu rastî îşkenceyê hat. Kesî tekevê wê hepsê û îşkence nebînê tune ye. Hemû hebijiyê Efrînê diketin zîndanê kê îşkence bibînin. Kesî nebînê tune ye. Te tuş kirî te tuş nekirî dikê îşkence bibînê. Baş e. Ji bilî wan girtiyên ku min ha navê wan anî ser ziman tev te pênc ku em behsê bikin. Ti girtiyên din Kurd hebûn di wê girtîgehê de? Erê ma zindan gî Kurd bîn teqrîben yanî ê Ereb cema gî di bîn sê bîn gî Kurd bîn em teqrîben di hepsê hewar de em 60 xort ê Kurd bîn û teqrîben jin jî dew yek bîn. Aha yanî 10 û 1 11. Erê yaz dew yek erê. Belê. Ew jinên ku li wê derê bûn, kesên din ê ku girtî bûn, tu tiştekî ser wan nizane. Tu nizane ew hatine birdan, hatine dadgehkirin, mane nemane. No no ez bi gî ro diaxivim em gî bi hev re otin berdon bes hev no tenkil û dernomon. Aha, evana tenê man. Gî otin berdon. Aha. Baş e. Ez gelekî spasiya te dikim. Helbet em ê jî vê mijarê bişopînin dema ku ew çargirtî bêne dadgehkirin ka wê çarenivîsa wan çiqas be yan jî çawa be. Ez gelekî spasiya te dikim Lujeyn Ebdo, rêvebera Komeleya Lêlûn ya Qurbaniyan û herwiha girtiya berê ji Parîsê paytexta Fransayê li gel me bû. Gelek spas.